Efrîn temaşevanên hêja ne tenê bi zeyt û zeytûnên xwe lê bi huner, govend û hunermendên xwe gelekî dewlemend û naskiriye. Cemîl Horo, Adîk, Elî Tico, Bavê Selah, Ednan Dilbirîn û gelek sazbend û dengbêjên din yên Efrînê yên hêja hene. Hunermendên nû jî bêguman yên hêjan hene ku bi deng û hunera xwe hatine hezkirin gelek in. Xelkê Efrînê xelkê kêfê ye. Yê ku Efrîniyan nas dikin 100% wê bêjin dil bixwîn tu rast dibêjî. Efrînî kêfcî ne. Mixabin ji sala 2018 ve piştî dagirkirina bajarê wan ji aliyê Tirkiye û çekdaran ve kêfa Efrîniyan weke berê zêde nemaye. Lê tevî wê yekê jî karê wan yê hunerî berdewam dike. Klîbeke nû derxistin. Navê klîba xwe kirin Efrîn Kela Pola. Ew ji projeya Kurdax Production û Huner Kurdaxê ye. Seydo Reşîd gotinên wê nivîsandine, Omer Kurdax awaz daniye, derhêner jî Noredîn Îsmaîl e. Kê ew klîp çêkiriniye jî kê di vê klîbê de gotiye? Bangîn Efrînî, Şahîban, Leyla Agirî, Sîpan Efrînî, Xunav Seîd û Yara Hebîb in. Efrîn bihişta jînê, keşwara dînê, warê huner û zanînê. Efrîn bihişta jînê, keşwara dînê, kevnare ji berî zayînê, kevnare ji berî zayînê. Efrîn, Efrîn, Efrîn. Boka Kurdan, cihê merdan. Efrîn, Efrîn, Efrîn. Boka Kurdan, cihê merdan. Xweş çêkirine rastî. Bangîn Efrînî hunermendê Kurd ji Danîmarka ji bajarê Bîlond li gel min e. Bangîn xêr hatî û destê we sağ bi rastî we tiştekî baş çêkiriye. Êvar bû. Min texmîn dikir Bangîn min texmîn dikir karekî tu tê de hebî wê ew kar baş derkeve. Dest xweş bi rastî. Gelek spas. We çawa prosesa vê Prosesa çêkirina vê klîbê çawa bû? Ez ê ji te tiştek bêjim bes niha ez tiştekî ser ev beşê noça ê ku te îro gotiye te hemî pêşkêş kiriye bi rastî mixabin gelek tiştên xemgînî tê de hene lê bes ev Efrîn te çawa şîrove kiriye 100% rast e. Ez spasiya te dikim. Ev stran Ev stran pêşneyarê biraderek bû em me navê wî kiriye motorê vê projeyê. Ew jî birayê min Stefan Efrînî ye. Û tabê em ji bîr nekin derhêne nivîskarê wê nivîskarê vê helbestê em ji bîr nekin hunermendê tê ku tê de beşdar bûne em ji bîr nekin ew mix maestringê wê Ke ew a awazdananê wê yanê hemî jî tê de westiyan saeta wan hemiyan xweş. Ev stran em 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 gelek lê rawestiyane heta gehişte merhela ku bi derkeve. Ev bû behîvan em li ser em em me em sekinîne. Ev ez te re bêjim çawa ye. Hunermendê di wê hemî cuda cuda ne. Yanê ji her yek ji wan li derekê ye. Mesela Ev stran, ev stran tomarkirina wêneyê duwê li Şehba çêbûye, li Hewlêr çêbûye, li Danimark çêbûye, li Swêd çêbûye. Ez cihekî dî ji bîr nekim. Belê ev ev cih in. Yanê me dixwest em Efrînî ev kes kesên nav me de hene bi sala di hunerê de ne. Bes kes dengê wan nebîstiye. Îja ez tev vê projeyê bim heta piçek ferhetir yanê were guhdarkirin. Ew jî sebeba wê ev bû çel çel û du salê me di vê warê de em dişuxilin. Gelek hûn dengxweşên me hene nehatine naskirin. Ev bû sedem yanî em nav em wan jî bidin naskirin. Ev proje projeyên bi vî awahî yanî ev Destpêka projeyekê bangîn ku di dema pêş de jî meselen ev hunermendên Efrînê ku li derve dimînin di nava projeyên wiha de cî bigirin. Mesela dikare yek pirs bike. Çima tenê tenê hunermendê Efrînê ne yên ku di vê projeyê de cî girtine tevî ku gelek hunermendan ji bo Efrînê li ser Efrînê stran gotine. Karekî weyî dema pêşerojê de wê hebe ku hûn xelkê din jî kom bikin? Wê hebe helbeta. Dizanê ev e komeke ji me hunermendan. Me navê wê kiriye Projeya Hunera Kurdaxê. Tu baş dizanê navê Kurdaxê bi xwe li ser li bi kurmancî yanê jê re dibêjin Çiyayê Kurmanc. Bes Kurdax Kurdax Tirka lê kiribûn û hinek Efrînî bi kar tînin vê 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 peyvê. Dizanî? Na ne tenê meselan xwişka me ya re bi xwe ji ew ê ji Qamişlo ye. Aha. Erê xwişka me ya re ji Qamişlo ye. Min got belkî tenê Efrînî ne. Na bi xwe ji Qamişlo ye bes hevjînê wê ji Efrînê ye. Mamoste Zekeriya. Alî Efrînî bûye. Erê erê. Heta axaftinê wê jî hêlek Efrînî ye. Walla. Bes digên kê digên kê alî xwe ve dibin piştî salekê tedî ew kes bi Efrînî axivî. Jêhatî Erê û tiştê ewil tiştê ewil fêr dibe gêndi. Erê gêndi. Erê gêndi. Hûn dema pêş de bangîn hûn ê karê vî rengî berdewam bikin weke proje wê bibe proje yanî. Belê belê niha ji ber ku Efrîn ketiye bindestiyê Me di hizrê me de me em fikirîn ku em li ser Girê Spî jî çê bikin, em li ser Serêkaniyê jî. Her wisa projek din jî heye meselen li ser Kerkûkê jî yanî em em hez dikin Kurdistan ne tenê bi Efrîn dest pê dike. Yanî Kurdistan gelek bajarê di wê ê ku xemgînî hene ne destê me de ne. Em hez dikin bi vê projna her tim bînin bîriya miletê me ku Gelo ji bîr nekin ha hinek bajarên me bindest in. Hinek ev li ser wan heye, ev zulm li ser wan heye. Erê bi vê rengî ye. Bangîn tu demeke dirêj li Almanya yan jî derketiyê derveyî Kurdistanê çend sal in tu çend sal in derve dimînî? Niha bi tev vê salê bûn 42 sal. Bes zanist erê. Sala 2014 ez zivirîm Efrînê ez mam heta 2017 yanî yanî berî ku werê dîsa dagirkirin. Û tu dizanî ev çûnî teqrîben sal û nîvekê ez li Dihokê bûm. Kar karê me li wir hebûn û hinek wextê min li Hewlêrê jî me diqetand. Yanî ne her tim ev ev deh 10 15 salên dawî ne hemî li Ewropa me derbas kiriye. Yanî pir Her demê pêwendiya te bi Kurdistanê re hebûye. Eh, tabi tabi ez demek nêzîk de dîsa têm yanî. Xêr were. Kar û barê me dê çê. Bi xêr were. Bangî kêfa min gelekî hat. Du dil bixwîn li pêş min in. Yek niha li ser laptop yek jî li ser ekrana televîzyonê ye. Yek yek bangî li hemberî min e. Bangîn maşallah maşallah. Te her demê wisa ciwan, fît û şîk û genc dimînî bi rastî. Gelek kes hesûdiya te dikin ha. Yanî bê mucamele ji te re. Na na. Xwedê hemiya ciwan bike. Gelekî spas Bangîn Efrînî hunermendê Kurd ji Danîmarka mîvanê min. Bes eger tu ruxset bidê min ez hez dikim ev hunermend Erê ev hunermend her karmendek yê ku cihê xwe girtiye di vê klîpê de ji kamîran kamîraman, helbestvan, awazdanêr, stûdyo, mix, maestring der kî destê xwe tê de ye ez spasiya wan hemiya dikim. Em niha naxwazin hemî nava. Gelekî spas ji bo te jî. Zor zor spas.